Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestagfiruhu ve neûzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallahu rabbi vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Emma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu ey temaşevanê hêja, ey birayê min ê ezîzî Musliman. Xwedayê Teala nesîb ke îro we'z û nesîheta me, munebîhata me li ser biratiya Îslamê ye. Yanî em ê Muracatî Muhammed aleyhî selat we selam bikin. Bêguman ka bi Resulullah aleyhî selat we selam behsa biratiyê çawa dike? Însanekî go kurmanc e, însanekî go tirk e, faris e, ereb e, ermenî ye, êzîdî ye, welewkî îngilîz e, emerîkayî ye, ji kur be jî ferq nîne. Eceba bi çi şerta û bi çi şorta dibe musliman û birayê me yî dîn? Em ê ser vê nakê biçekî xeber bidin. Ey temaşevanê hêja, ev esra 21 a 21 esreke pir fitne û fesadî û gelacî û tiştê batil û neqenc tê de zêde dike, fuhûş û fuhûşiyat, xûnekî û bênamûsî, bêîzzetî tê de zêde kiriye û îslam û manewiyata îslamê tiştê qenc û başî kêm dikin. Îca em di vê esrê de ne ji vê re dibêjin axîr zeman û ey temaşewanê hêja wellahî ez jî dixwajim piçekî li ser biratiyê û li ser biratiya îslamê, ser biratiya dîn, dînê îslamê mê biçekê xeber bidin, şor bikin, xweş bikin. Ka bê me ji Nebî eleyhî selat we selam çi bihîstiye û em ê çi nesîhet û we'za û qen û tiştê xweş hevdî re bêjin. Înşallah Xwedayê Teala bike nesîb û qismet. Tedî Sehîhê Buharî û Sehîhê Muslîm û Ebû Dawud û Îmam Tirmizî ev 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 çar kitêbê hedîsan e û îmamê me yê sunnet in yanî va însana ji Nebî eleyhî selat weselam tiştê ku bihîstine neqlî me dikin. Îca Îmam Buharî Mezalîm di sisiya de, Îkram di hefta de, Îmam Muslîm bîr 58 de, 2580 de, Ebû Dawud Edeb 46 de, 4893 de û Îmam Tirmizî Hudûd sisiya de hedîs numra sê jî 1426 de wiha dibêje, Est'îzû bîllah, El muslîmu exul muslîmî. Musliman birayê Musliman e. Muslim manayê çi ye? Însanê ku La îlahe îllallah Muhammed Resulullah îqrar kirine, bawer bi Hezretî Muhammed aleyhî selat we selam kirine ku Resulê Xwedayê Teala, Nebiyê Xwedayê Teala ye û eynî keza bawer kirine ku Xwedayê Teala me xuliqandiye û me ji bo îmtihanekê û gayekê û niyetekê û armancekî şandiye ser erdê û ji bo wê armancê em îmtihan dibin û bê goman xuliqandina me, afirandina me sebebê nake ku em di ayete kerîm de Xwedayê Teala dibe we ma xeleqtel we ma xeleqtul cinne wel inse illa liya'budun me cin û însan xuliqand ji bona ku ji bona ku îbadet û taat û evdî û lawekariya min bikin dibêje Xwedayê Teala di ayeta kerîm de. Di vir de jî Nebî aleyhî selat we selam El Muslîmû kî ye? Ê ku gotiye La îlahe îllallah Muhammed Resulullah pey re bawer kiriye û bi dilekî safî li pey vê rêçikê diçe em jê re dibêjin Musliman. Îca Nebî aleyhî selat we selam dibêje ne biratiya ji dêkê, ne biratiya ji qewmekî, ne biratiya ji wext welatekî, ne biratiya wilo. Biratiya çi ye? Biratiya Îslamê. Ew çi ye? El muslîmu exul muslîmî. Musliman birayê musliman e. La yezlemûhu zulmê û te'dê lê nake we la yuslemûhu wî nafiroşe dijminî wî nake û wîna wextê ku ew dijminê xwe rabûne seraserî di wir de wî bê xwedî nahêle û pişta xwe lê nazîvirîne û nareve. Yanî muhafaza birayê xwe yê dîn dike. Çawa ku em birayê xwe ji dayikekê em a birayê muhafaza dikin, em qenciyan dixwazin, em ji bo wan xebatê dikin, em ji bo wan akê fedakariyê dikin, heye ku bê bê menfeet û bê tiştek em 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 heq û hiqûqê birayê xwe tîne cî, eynî ew biratî di dînê Îslamê de jî heye. Ji bo lo Nebî aleyhî selat we selam bê Musliman birayê Musliman e lê bêgoman van jî nake. Çi nake? La yezlemûhu zulmê û te'dê û neqenciyê lê nake we la yuslemûhu wî nafiroşe wî bi dijminî wî re bi ser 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 serek nahêle bê xwedî wî nahêle wî nafiroşe û bê û û. Xwedî lê dernayê. Yanî bê tiştekî wilo nake. Wemen kane fi haccati axihi kana Allahu fi haccatihi. Kî wextê ku birakî wî musliman ihtiyacekî wî çêbû û kete tengayiyê û bêxwedî man ku muslimanê xwedî lê derê û ihtiyacî nakê bibîne welew kî bi niqût û pera welew kî bi eyşat û fêkî bi tiştekî alîkariyayî bike û bibe piştek jê re Xwedayê Teala ji roja qiyametê Hem wî wî evdî wînê ku biratiya birayê xwe yê musluman dike û xwedî lê dertê û nan û wî nanzik nahêle û xwedî lê dertê hem bi malê xwe hem bi perê xwe hem jî bi pişteka xwe wî muhefaza dike xweda jî eynî wilo bi muqabele em dibêjin ya bî muqabele bi muqabele yanî wî çi kiriye eynî 10 qatî 100 qatî 100,000 qatî 100 milyon qatî nake roja qiyametê dibê ez ê bikim. Kî ê ku xwedî li birakî xwe yê musluman derê û ihtiyacekî te dît yetîmê me hene, yetîmê me hene, ondan sonra feqîrê me hene, jinbirî hene, pîrekê ku bê mêr mane û zarokê wan hene û bêxwedî ne ku muslumanek xwedî li wan derê xêr û hesenatayê pir mezin e. Weya îro li her her welatê îslamê de Amerîka û emperyalîzm, Rusya û Çîn çiqa mustekbîr û kafir û zalim hene musallatî ser vê ummetê bûne. Di binê erdê de çiqa tiştê wan î veşartî, petrol e, zêr e, zîv e, ondan sonra komir e û bilmem çi hebe didizin, didizin û peyrê ji zulm û te'dê li wan însana dikin, wan bêxwedî dihêlin. Îro Iraqê, Sûriyê û derê bajarê dî û memleket û beledê dî îca Misliman wextê ku xwedî li wan derê Xwedayê Teala xweşnûd dibe, Xwedayê Teala bi wê Ferah dibe. Yanî dixwaze ku eft bi qenciyê bi însana bikin ku ew ji roja qiyametê bi hurmeta wê qenciyê ew jî qenciyê li wan bike. Ve men ferace an muslimin kurbaten faracallahu anhu kurbate min kurabati yewmel qiyameti. Dibê kî tengayiyeke muslimanekî bibîne û ji bo wê tengayekê hereketekê bike, xêr û hesenatê bike, wî ji wê tengayiyê xelas ke, Xwedayê Teala jî muqabele pê re dike ku roja qiyametê tevî temamê însana dikevine tengayiyê. Çimkî em dibêjin roja be'es, roja hesab, rojeke pir yanî pir meşaqet e. Însan 300,000 salî dimeşe, dimeşe, tazî ye, birçî ye, bê, bê, bê av e, tî ye. Û rezîl û riswayê dibêjin jî bi qayî misasekî tav ser serê însana disekine heta însanên wilo eyarê wan diweşe eyarê wan dihele diweşe hingî hingî germeke qewîn û quwetlî heye û tav jî wilo wan wan dişewitîne wan diqelîne dibê di wê rojê de Xwedayê Teala jî çi dike ji wa re siyekê çê dike wan ji wê tava ku bi qayî misasekî li ser serê însana ye wî evdî jê muhefaza dike. Peyrek te dît kêmasiyê me, gunehê me, tiştê me yî ne baş hene. Em saf guneha dikin, em saf bêemriya Xwedayê Teala dikin. Rabbê min dibêje ez ê wa heybê wan jî veşêrim, ez ê wana li paqijî derxim. Îca ji bo Nebî eleyhî selat we selam kî tengayiyeke muslumanekî rake û xwedî lê derê, Xwedayê Teala ji roja qiyametê tengiyê ser tengiya, tengiyeke wilo ku artix însan dixeniqe û di bin germê de dihele û û tî ye û birçî ye û perîşan e û li pêşiya jî doj û cehennem heye ew jî bang dike bi ey zalimino ey wanê ku ser wê alemê bi kibr û bi kibr û hesed bi dijmintî û bi neyartî û bi fesadî û bi gelacî emir kuşt ka win kurin werin werin win xwarina min in win winê di nava min de bikelin bihelin bêne cûtin bêne xwarin îca dibêje di wê rojê de Xwedayê Teala îmdadî wan dike, sirf qencî bi însana kirina wan ew dike. Heta hedîs şerîfeke qudsî heye Nebî eleyhîsselat weselam behsa pîrekeke nebaş yan yeke fehîşe dike eleyhîsselat weselam bêje dibêje Benî Îsraîl de pîrekek hebû summe eşe fuhûş dikir. Dibê ew pîrek rojkê di ber bîrekê diçe dirêne we kûçikek sayek li ber wê bîrê sekiniye tu dît Filistîn û Erebistan av tune yanî av di bin erdê de ye. Wa ezmanî nake wilo dirêj bûye spî bûye rebeno ji bêavtî ha bimre ha bimre ew jî merhemet dike payayê wê bîrê dibe nava sola xwe de şekala xwe pêla bûn çi dibêjin di wê nake tije dike tîne dewî wîçkî wî sayî ew jî jê av vedixwe û diçe Xwedayê Teala wê pîrekê dide hurmeta wê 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 çengek avê wê çengek avê sirf merhemet li evdî kir ew evdê bêziman Merhemet lê kir, Xwedayê Teala bi hurmeta wî ef kir. Îca Nebî eleyhî selat we selam ji wê dibêje, dibêje wextê ku însanek. Xwedî li însana derê, însanê mezlûm derê, însanê mustez'ef derê û li birayê xwe yê muslimanî dîn welew kî kurmanc, welew kî tirk, welew kî rom, welew kî ecem, welew kî ereb, welew kî faris, welew kî îngilîz kî be kî be wextê ku wî got la îlahe îllallah ew dîn de birayê me ye. Em jê hes bikin, em ê xwedî lê derên. Yanî vega Ez çima we'zê xwe îro ser mesela çima kurmancî dikim? Ez dixwazim ku ez dixwazim ku zarokê me û gêncê me, xortê me û bav û kalê me bi zimanê xwe biştexilin. Ez dixwazim ku neviyê min jî bi kurmancî bielmin. Ew jî zimanê dayika xwe, zimanê qewmê xwe bielime, bi wî zimanê biştexile. Çima her zimanek ayeteke Xwedayê Teala ye. Îro tirkî ayeteke Rebbê min e. Îro kurdî kurdî Ayeteke Rebbê min e, Kurmancî ayeteke Rebbê min e, Soranî, Loranî, Goranî û Dimilî û Zazakî temam zeravê Kurdî ne û tev jî ayetê Rebbil Alemîn in. Yanî Xwedaya Teala ziman xulqandiye û di Qur'ana Mubîn de dibêje bare zimanê we bibe dostanî û biratiya we ku hûn ji xwedî li hevdî derên, hûn zimanê hevdî bielmin, di nav we muhebbet û qenciyek çêbe. Nabêje herin esabiyetê û irqçîtiyê û bêjin bê ez Ez tirk im xwîna min sor e, xwîna min ji xwîna kurmanca sortir e, ez ji wan mezintir im, ez ji wan ustuntir im, ewana zilîl in, evdal in, em mezinê wan in. Wextê ku wê bêje li ba Xwedayê Teala wîna kafir e û murted e û ti heq û hiqûqî bi Rebbî re namîne. Çimkî li gore Îmam Ebû Henîfe rehîmullah însanekî dawa esabiyetê bike ew cenazî bîle nayê şuştin. Wextê ku mir bû meyît Şuştinayî nakin çima ne musluman e. Ew qe irqcîtî tiştekî pîs e, esabiyet tiştekî batil e. Îro ez guhê xwe didimê bêgoman hinek kurmanc û kurd hene hingî irqcîtî bi ware çêbûye dibêjin em ne musluman in. Summe eşe Hezretî Omer bi zor û bi tedî me kiriye musluman, serê bav û kalê me jê kiriye, zarokê me asîmle kirine kirine musluman. Lê em em li hadîs û rîwayete dirênên zemanê Nebî eleyhî selat we selam Gaban el Kurdî, Gavan el Kurdî û Kurînakê Meymûn el Kurdî û hinek sehabe dî jî Suheybê Romî temam kurmanc in, ji Musulê ne, ji Kurdîstanê ne û vana Îmam Muhemed eleyhî selat we selam anîne. Piştî ereba jî ew qewmê pêşik û bi Îslamê re bi şeref bûne kurmanc in. Wellahî wextê ku Hezretî Omer hate Mezopotamya û hate nav welatê me Kurmanc dewletê wan tune bûn. Em dîsa di bin esareta Îraniya û di esaretiya Kîsra de bûn. Em di bin esareta esareta Roma de bûn û dîsa êgo me azad kir û xelas kir dîsa jî Îslam e. Wellahî billahî tellahî weşa binê dîroka me, canda me, zimanê me heta îro çi muhafeze kiriye? Medreseyê Îslamî Kurdistan muhafeze kirine. Bere kesek li ser Irqçîtiyê, hicûmî Îslamê û dijmintiya dînê me neke. Wellahî dînê me de esabiyet tune Muhammed eleyhî selat we selam bê ecem ji ereb ne meztir e, ne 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 bilindtir e û ecem ji ereb ne bilindtir e, ereb jî ji ecem ne bilindtir e. Wellahî li ba Xwedê mezintî bi teqwayê ye, bi îbadet û îmanê ye. Wellahî îro ez dirênim Di nav kurmanca de saf alimne mukemmel derketine û ev alim di tarîxê de nam dane û pir baş in û ew şeref jî şerefa îslamê. Îro ez bi kurmancî diştexlim û xeber didim bi xêra medreseyê Kurdistan in. Bi xêra medresê me yê şerqî ne ku di wê zimanê wan î mufredata wan î eğitimê kurmancî bû bi kurdî bû. Dersê erebî jî didan dîsa bi kurmancî ders didane me. Ji bo wilo ey birayê min î ey birayê min î ezîz Welew kî kurd, welew kî ereb, welew kî tirk hîç ferq nîne û tev biran in di dînekî de biran in û em ne li pey şeman a û em ne li pey zerdûşan e. Em li pey Hezretî Muhammed eleyhî selat we selam ê ku di donem û dewma wî de, di sedsala wî de îman bi Xwedê û Resûlê anîne em li pey wa kal û bavê xwe yê kurd in. Em ê riya wan bimeşînin, em ê ji bo Îslamê bişexilin. Em torinê Selaheddîn Eyûbî ne, Îbnî Teymîye ne û çiqa alimê Malla Camî ne, çiqa alimê baş û qenc hene û mezinê ummetê hene em li pey wan in, ewana rêberê me ne, serokê me ne, em ê riya wan bimeşînin û Hezretî Muhammed eleyhî selat we selam Nebiyê Îbrahîm eleyhî selat we selam e, Hezretî Îbrahîm ji ku re ji Mezopotamya ye, ya dibêjin Aramî ye ya Kurmanc e. Ji her du qewma yek e. Û em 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 bêgoman em torinê wa însanan e û ji berê de jî Îslam. Û dînê Xwedayê Teala di nav me Kurdistanê de, Mezopotamyayê de heye. Îro em em bêgoman guhê xwe didinê li Diyarbekir di qebrê pêxembera hene û û li Urfayê qebra pêxemberekî heye. Îro li Şirnaqê qebra pêxemberekî heye û îro pêxemberine ku hîç nehatine guhê me belkî di bin erdê Kurdistanê de veşartî ne. Ev îslam di tarîxê de roja ku însan hatine ser rûyê alemê Heta Hezretî Nûh aleyhîsselam kî em zanin Nûh aleyhîsselam Cûdî, Cîdî û li wirê hate li wirê Musliman û însan ser wê alemê bela bûne, em mensûbê wî dîn ne. Lê em ne esabiyetê û irqçîtiyê û qewmiyetçiyê nakin. Em Kurd in, em Musliman in, me baweriya me bi Hezretî Muhammed aleyhîsselat weselam û sehabî wî nake û tabiînê wî nake û te dît em bêjin xelîfê Îslamê, em dibêjin Îmamê me, mesela em em kurmanc giş 80% em şafî mezheb in, mensûbê şafî ne. Pekî Îmam Şafî ji kîjan qewmî ye? Ji Qureyşê ye. Îmam Şafî bi eslê xwe ereb e û ji û ji aqrebayê Hezretî Muhammed aleyhî selat we selam e. Lê kurmanca ti wextî negotine ya ewîna ne kurmanc em bi pey naçin. Bi şeref û îzzet çûne. Çima? Em esabiyet ne dawa me ye. Biratî ji me re ji her tiştî meqbûltir e. Ji bo lo Nebî aleyhî selat we selam Ve men setara muslimen seterallahu yewmel qiyame Kî muslimanekî eybî nakê û kêmasî nakê veşêre, roja qiyametê Xwedayê Teala kêmasiyê kêmasiyê wî jê mestir û û tiştkê wî nakê kê ewktir jî ew ê veşêre. Yanî ew ê wilo guneha me bikin ku Bela me eybê xelkê veşartin, me li pey wan neştexilî, me fesadiya wan nekir, me gelaciya wan nekir, me muhafeza namûs û îffeta însana kir, Xwedayê Teala ji roja qiyametê wê saf eybê me kêmasiyê me veşêre, ê bike ku melek ji bîr bikin, feraş ê bikin ku melek ji bîr bikin, ferîşteh ji bîr bikin, ê bikin ku însanê şahidê wa gunha bûne ku ew ê ji bîr bikin û bi sebeba wê nakê Xwedayê Teala wê me ef û mexfîret bike, em ê em ê bi pira sir'etê de derbas bibin û em ê hene cinnat û biheşta. Û ji bo li ey temaşenevanê hêja îro Nebî eleyhî selat we selam dibe El muslîmu exul muslîmî la yezlemûhu we la yuslemûhu we men kane fîl heccetî exîhî kane Allahu fî heccetîhî we men ferace an muslîmin kurbaten feraca Allahu anhu kurbaten min kurba kurubati yewmel qiyameti we men seterel muslîmen seterallahu yewmel qiyame. Ew qas e. Kî biya Hezretî Muhammed aleyhî selat we selam ke wê azad bibe. Kî li pey rêçika Muhammed aleyhî selat we selam wê azad bibe. Û Xwedayê Teala dibêjin hûn Musliman in? Belê. Îce gerek li ser îmanê em bimirin. Binê Sûretê Elî Îmran 102 de Esteîzû billah Xwedayê Teala wiha dibêje. Ya eyyuhellezîne amenû tequllahe heqqa tuqatîhî we la temutunne illa we entum muslimun. Ey ew kesê ku bawerî bi Xwedayê Teala û bi roja qiyametê û mirin û piştî mirinê aniye. Ji Xwedayê Teala bitirsin. Ber tirsa tirsa we xewfa we ji Xwedayê Teala hebe. Û ji Muslimantiyê pêvtir ser dînekî jî nemirin. Ji Îslamê pêvtir û ji Muslimantî pêvtir ser dînekî û ser rêkê û ser meşekê nemirin dibêje. Ne sosyalîzm, ne komunîzm, ne zerdûşî, ne ne qewm û înancê batilî xeyr îslamî, îzm û vîzm, kemalîzm û sosyalîzm û layîqliq û demokrasî ferq nîne. Îlle hûn bimirin bi navê Îslamê bimirin. Bi ser rêçika Muhammed aleyhî selat weselam bimirin lê ser dawê batil nemirin. Wextê ku hûn bimirin ezab ji we re mutlaq e, ezab ji we re heq e, paşa paşê hûn ê ezabê Xwedayê Teala bibînin dibêje. Û ey temaşewanê hêja Nebî aleyhî selat weselam bê ey birayê Musliman buxz li Muslimana nekin. Yanî ji însana însanê Musliman aciz nebin. Ji însanê Musliman re hesedî nekin. Ji însanê Musliman re pişta xwe lê nequlbîn, wî nefiroşin, xayîntiyê lê nekin, fesadî û gelaciyayî nekin. Wî û win win evdê Xwedayê Teala ne. Xwedê jî we biratiyê we bi hevdî ve girêdaye. Biratiyê we hevdî ve girêdaye û Muslimanek bira xwe yê Musliman de sê roja zêdertir jî gol bixeyde. Xwedayê Teala qebûl nake wê heram dibîne. Di rîwayetekê de jî ev hadîs jî Îmam Buharî wilo rîwayet kiriye û di hadîsekê de jî An Umer radiyallahu anhu qale semi'tu Rasulullahi sallallahu aleyhi ve sellem. Dibêjin Hezretî Umer rîwayet kiriye, ev hadîseke pir meşhûr e. Îmam Şafî rahimullah dibêje ruknê Îslamê li ser çar hadîsa îhya bûne. Yanî bînake xaniyekê Îslamê hebe çar qoloneyê nakê stûneyê hebin yek innemel emalu binniyatî. Dibêje yek Temamê di niyeta de û emela de niyet li ba Xwedê muhîm e. Însanek ku niyetê li ser tiştekî bike, Xwedayê Teala mîslayê nekê, ya xêr ya zirar, ya mukafat ya ezab didiyê. Îca dibê, Yeqûlu innemel emalu binniyati ve innema likulli mri'in ma newa femen kanet hicretuhu ilallahi ve rasulihi fehicretuhu ilallahi ve rasulihi. Ve men kânet hicretûhu li yunsah li dunya yunsahu ew imraatin yenkehu ha fehicretûhu île ma hacere îleyh dibêje Nebî aleyhî selat ve selam Buharî Beddul Wehy yek hedîs numarasî Îmam Müslüm jî Îmarat 155 de wiha dibêje Înnemel emalu bîniyat çi Emelê însan hebe Xwedayê Teala niyeta wî dirêne. Ka bê bi çi niyeta wî çi bû? Mesela ez xêrek ez li mêjekê dikim. Ez diçime mala hineka rûdinêm tev radibine li mêjê ez ez li mêj nakim. Ema dirênim ku her kes mêj bike ez ji eyba xwe radibim ez jî mudaxilî wan dibim bi ware li mêja xwe dikim. Belkî bê dest li mêj belkî jî bi dest li mêj. Xwedayê Teala ti xêr û sewab û ecir ji vê li mêjê ji min re niyaz nake. Çima? Nanivîsîne. Çima? Çimkî ne ji bo rizayî dikim. Ez ji eyba xwe dikim. Ez ne ji xewfa Xwedayê Teala ji tirsa Xwedayê Teala dikim kî ez dibêjim ya eyb e vavqa însan mêj dikin çima ez mêj nakim ku ez mêj nekim ew di heqê min de wilo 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 xeber bidin biştexilin ji bo li ez mêj dikim ji bo li ev niyet batil e ew niyet bela batil e ew li mêjî li ba Xwedayê Teala ne meqbûl e belkî sebebê wê li mêjî jî ew însan here dojê ezabê Xwedayê Teala bibîne. Îca ji bo li dibêje Dibe e'malu bîniyatî ve innema likulli likulli imri'in ma newa. Dibe çiqa însan hebin di niyetayî de çi hebe Xwedayê Teala ecrî nake mukafatî jê wilo bide. Femen kane kî hebe hicretuhu ilallahi ku hicretayî nake, mucadelayî nake, xebatayî nake û ew çabayî nake ku bi destê xwe dike ku ji bo Xwedayê Teala be, Xwedayê Teala Xwedayê Teala dibêje ille ve ille wê mukafat wê ecrê dide. Fehicretuhu ilallahi ve rasulihi Wextê ku ji bo riza Xwedayê Teala hicret kiribe te dît zemanê Nebî aleyhî selat ve selam de însana hicret kir û diçûn mesela ji Mekkê direviyan diçûne Medînê ve çûne El-Îs li wirê ceng û cîhad kirin û li ber muşrîkê Mekkê xebateke pir mezin kirin. İşte Xwedayê ev niyetanekê bela ku riza Xwedayê Teala ew hicret jî ji bo Xwedayê Teala. Eynî keza Nebî aleyhî selat ve selam ve men kanet hicretuhu Li yun li dunya yusbihuha go dunyayê de menfeetekê bixe destê xwe ji bo malê dunyayê, ji bo dewlemendiya dunyayê, ji bo xenîtiya dunyayê, ji bona go li dunyayê nameke wî, şohreteke wî nake, dengekî wî nake, bangeke wî derê, go ji bo wê nake bike, ew imreatîn yenkihuha veya jinekê bike têxe bin mehra xwe, nîkaha xwe, Û here xwe li Mislimantî li dîndariyê deyne li mêşke hinek mese însana nas dikim te dît gora Îmam Şafî Rehîmullah yanî însanek li gora Îmam Şafî Rehîmullah însanek ku li mêj neke nîkahayî nabe ji bo çi dikin berî ku jinê bînin 15 20 roja dest li mêjê dikin wextê ku 10 15 rojan tişet bû ji dev mêj û îbadet û teada birdin pey tiştê batil bazdin işte ji bo wilo Nebî aleyhî selat we selam Dibe ew imreatîn yenkihuha veya jinekê têxe bin nîkaha xwe, xwe li muslimantiyê û li dîndariyê datîne, fehicretuhu ew çabayî nake, emelê nake, xêratayî nake, her tiştî île ma hacere îleyh ji bo wî tiştî ye, ne ji bo tiştekî dî ye. Îca ey temaşewanê hêja, ey birayê min ê ezîz, wellahî musliman birayê muslimanan e. Tamam em kurmanc in, lê wella wextê ku kurmancekî ku sosyalîzm, komûnîzm û rêçikeke batil bimeşîne û wê wê rêçik wê wê riya xeyrî îslamî ji xwe re rê bibîne, ew rê ne Xwedê razî ye, ne Resûlî razî ye, ne jî rêçikeke xêr e. Ji bo lo ji Nebî eleyhî selat weselam pirs kirine, gotine ya Resûlallah, Muslimanê qenc kî ye? Îca ser wênakê eleyhî selat weselam wiha gotiye. El muslîmu men selimel muslimûne min lîsanîhî we yedîhî gotiye Muslimanê qenc ê bi teqwa ê ku li ba Xwedayê Teala muteber e û Rebbêm jê re qencî û başiyê as dike ew musliman kî ye? Ew muslimanê ku yanî ew gelê ku di nav wan de ne û dor û cîvatkî nake, cîran û xwedî nake, eqrebî nake, famîlyayî nake, Ku jê razî ne û ji zimanî nake emîn in û ji distî nake bela û nisîbet ji wan re nayê, dibe heqîqî musliman, muslimanê qenc û ê mu'mîn li ba Xwedayê Teala muteber ew kes e. Wellehî ey temaşevanê hêja, ku win ne li gora vê hedîsê bin û ew hedîsî şerîfê ku heqê Nebî eleyhî selat weselam ser biratiya Îslamê û li ser baweriya Îslam û muslimantiyê dike, Got win jî ne li gorayê nakê bimeşin, ne ser wê nakê rê ji xwe re rêçikekê nemeşin, wê wê domê ne nedomînin, win ne ser xêrê ne, ne û ser qenciyê ne jî. Ji bo rino eleyhî selat we selam musliman ew kes e ku musliman ji distî wî emîn in, ti kesek jê neqenciyê nabîne. Di hadîseke dî jî dîsa ser biratiya Îslamê em diştexilin ya îro we'z û şora me, xweşiya me û xebera me ser biratiya Îslamê ye û ema biratiya ser Îslamê ne li ya ser irqçîtiyê û esabiyetê û ziman û qewm û miliyet û cîvat û welat ne ser wê nake ye. Biratiya Îslamê Quran û Sunet li gora dînê Xwedayê Teala û Resûlê me Emîn Û li gora ewkayî nakê eleyhî selat we selam wiha dibêje, Muslim ev hedîsî bi Cabîr bin Abdullah rîwayet kiriye, dibêje Resûlullah sallallahu aleyhi we sellem yeqûlû wiha got, El muslimu men selime el muslimûne, Musliman ew kes e ku Musliman jê di emanê de ne, jê pişta xwe lê xweş kirine, zanin ku tu xayîntiyê û tu xefik e û tu dolab û dola û dorayê wî nameşîne. Bi zimanê xwe jî zirar nade û bi distê xwe jî zirar nade, Wel muhaciru men hacere ma nehallahu anh û muhacirê muxlîs jî ê ku ji bo riza xwe tevî hinek însan hene te'd û zulmê dibînin welatê xwe û bajarê xwe û gundê xwe berdidin û diçine welatine xerîbê, diçine xerîbiyê belkî diçine 1000 kîlometre dûrtir bajarekî li wirê ji bona ku dînê xwe bimeşîne û heyata xwe li gora Xwedê û Resûlî nake bidomîne, diçine wir. Îca ji bo li Nebî aleyhîsselatu weselam dibe însanên hene hîcret dikin. Dibêjin em ji bo Xwedayê Teala hîcret dikin. Îşte îlle ku ji bo Xwedê be lazim e ew hîcret ciyê ku Misliman jê derê here ciyê dî gereke emana îmana xwe û tiştê ku Xwedê nerazî be gereke ji wan dûr bisekine. Wextê ku dûr bisekine ew muhacirê xas e. Mesela îro ji welatna însan tên lo hinek mesela weke Doğu Türkistanê ji zulma Çînê direvin. Dibêjin ya em nikarin mêj bikin, taat bikin, em nikarin navê zarokê xwe li gora dînê xwe deynin û zimanê me ji distê me standine, dînê me ji distê me standine, taadê li me dikin, me dikine ateîst û komünîst û toplama kampiyê civatê ku zulm û taadê li însana dikin, heps û zindanê wan ake tije dikin. Ji wir direvin ji bona ku werin virê zarokê xwe bielimîne Qur'ana Kerîm û li mêj û taetê xwe bikin û pîrekê xwe pîrekê wan xwe binixumînin, xwe bigirin, ji bo wilo tên ew hîcreta ji bo Xwedê ye. Hinek jî hene ji bo ticaretê tên, li bajarê wan ke îş tune, kar tune dibe ka em herine Tirkiyeyê veyan bajarekî dî em ji xwe re li wir bişuxulin û perê ku me qezenc kirin em ji dê û bavê xwe re bişînin, ew jî xeyrî Hîcreta xeyrî riza Xwedê ye, ew jî hîcreta ji bo dinyayê ye. Îca eleyhî selat we selam dibêje Enes rîwayet kiriye, wî jî Bîlal, Amr bîn Ebbes, Fudale bîn Ubeyd, Muaz bîn Numan bîn Beşîr û Ebu Hureyre û Sa'fa jî rîwayet kiriye, gotiye El mumînu men amenû nase. Mumîn kî ye? Însan ê ku jê emîn in. Wextê ku însanek bi wellahî ku serê xwe deyme ser ciyê xwe ev însanê min bixeniqîne veya perê min bidize veya wê malan talan bike çavê xwe berde namûsa min ew însan ne misliman e ne îman aniye bi heqî. Îlle mumîn ew kes e ku temamê însana welew kî filla welew kî cihû welew kî kafir welew kî murted welew kî zerdûş welew kî şaman welew kî xristiyan kî be çi qewm be çi millet be wextê ku bêjin wellahî ji vî mislimanî zirar nagihê me Ev ti zirarî nade me, însanekî emîn e, hûn zanibin ku hûn musliman ne xas in, musliman ne en baş in. Îca ji bo li Nebî aleyhî selat weselam Elî El Muteqî Kenzul Umalê de Îmam Ehmed jî dayana li ser wê nakê rîwayet dike, dibêje kî Resûlullah sallallahu aleyhî weselem pirsa tiştekî kirine, pirsa çi kirine? Gotine efdalul mu'minîne. Mümînê eftal, qenc û baş, ê en salih, ê en qencê ku bi teslîmiyeta xwe û yeqînî û baweriya xwe xwe spartiye dînê xwe kî ye? Aleyhî selat weselam dîsa tekrara hedîsa me dike, dibe men selimel muslimûne min lisanihî we yedihî. Ew kese ku musliman û însan jê emîn in ji distî wî nake û zimanê. Wellahî billehî tellahî muslimanê îro ne em ji zimanê wan emîn in ne ji distê wan emîn in. Wellahî billehî tellahî fesadî û gelaciya ku musliman dikin şeytan nakin. Zemanekî pîreka ser tenûrê ew fesadî dikirin, îro mêr heta verî li qehwa û li civata rûdinê fesadiyê hevdî dikin û hevdî dikişkişînin ku yek erebakê dikirin dibe ya wellahî vîna ku ya esrar firotiye ya eroîn firotiye ya ji dizî kiriye ev kiriye. Yanî husn û zan bi me re tune. Û di heqê însana de tiştê ku ne layiqî devê me be em dibêjin evana tiştê ku Xwedê nerazî ne birayê ezîz. Ey birayê min î ezîzî muslîm. Ji bo wilo yanî gerçekten Nebî aleyhî selat we selam çi dibêje gereke musliman ji birayê xwe yê musliman hez bike, gereke musliman Pişta xwe bispirîne birakî xwe yê musliman, gereke musliman çavî di malê birayê wî ezîz de tune be, Xwedê heye ku dewlemendtî nesîbî wî kiriye nekiriye te, Xwedê heye ku îlîm daye te nedaye wî, Xwedê heye ku wilo bûye netbûye ji bo te, ji bo wilo gereke muslimanek bi eman be û bi bawerî û bi qencî zulm û te'dêl kesekî neke û temamê ê ku bê la îlahe îllallah ji xwe re biratî qebûl bike û baweriya xwe ji wan qut neke. Xwedayê Teala ji we razî be, Rebbê me ji Quran û Sunnetê dûr neke. Îlahî salli we sellim ya Rabbî ala hebîbike Muhammed Mustafa we ala alî kulli eshabî kulli ecmaîn we şuhedaî we salihîn. Lîllahî Teala el Fatiha. Tema selawat.